Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Gelî guhdarê hêja, gelî birayê misilman, em tev di nava rehma Xwedê de bin. Xwedê me hîdayet bike, me bi îman derbasî axîretê bike înşeallahu teala. Îro em ê behsa heqê zaroka bikin. Ji Ebu Hureyre hatiye rîwayet kir Xwedê jê razî bê, Divê min wiha ji Pêxember aleyhîsselatu wesselam his kir, yeqûl digot, Eyyuma reculun cehhede weledehu ve huve yenzuru ileyhi ihteceballahu minhu ve fedahahu ala ruusil ewwelîne vel axirîn. Pêxemberê Xwedê aleyhîsselatu wesselam got wiha digot, Kî kî goz yanî çavê xwe ji zarokê bikê, zarokê bigirê û wê zaroka xwe înkar bikê, dibê roja qiyametê Xwedayê alemê wî ji rehma xwe bêhêvî dikê. Û daîma wî li qarşê weqa însanê qiyametê rezîl dike. Gelê misilmana got vir de gotiya ê go ji zarokê xwe çavê xwe bigirê. Yanî bêyo go rehmê li wan neke, li wan nemejênê, wa xwedî neke. Ayriyeten wa înkar bike, wa ti hinek însanan be ez ê te red kim ji zaroktiya xwe. Yanî ji bavîtiya yanî zaroktiya xwe ez ê te red kim. Ya di duwa mesele dibê haşa haşa îsnada xerabûnê didê bal pîreka xwe ve dibê ev ne ji min a. Olabilir bê manê jî tê. Ew însan roja qiyametê Xwedê wî rezîl dike û rehma xwe jî li wî merevî nake gelê misilmanan. Ji Abdullah hatiye rîwayet ku Xwedê jê razî bê, dibê min got ji Pêxember re aleyhîsselatu weselam, Eyyuz zenbî a'zemun? Got min got gunehê mezin kûjan a? Pêxemberê Xwedê di vir de aleyhîsselam vê hedîsê de wiha gotiye, En tec'ale lillahî nidden. Got, got tu bigerênî ji Xwedê re Şirîka, ortaxa, en gunhê mezin a we gelê misilman, we huwe xeleqeka, û ew Xwedayê ku wî Xwedayî em çêkirina. Demek gelê misilmana ew Xwedayê ku em çêkirina em jê re şirîka çêbikin. Olur mu öyle? Çê nabe. Qale summa eyyu piştre kujan guneh mezin e ya Resûlê Xwedê? Qale en teqtule weledeke xeşyete en ye'kule me'aka. Got tu zaroka xwe bikujê, heke zeîbûn tu bikujê, heke ji bi derba tu bikujê, heke tu wekî dî bikujê çimku di wextê cahiliyetê de wa dikuştin gelê misilmanan. Ji bo ku bi te re nexwey. Ya tu bê ji bo ku wê rizqê min kêm kê. Çimku her zarok tê dinyayê bi rizqê xwe tê gelê misilman ne bi ê merev. Her kes her kes rizqê wî eyrî ya. Her kes xwarina wî Xwedê eyrî eyrî daya. Gomgo ya Resûlê Xwedê piştre en gunehê mezin kujana, en tuzaniye helîlete carîka. Got tu bi çavê pîs li cîranê pîreka cîranê xwe binerî. Ji wê yekê gelê misilman ya zinayê bi însanê cîranê xwe re bike. En pîsê wê ew e. Ji wê yekê gelê misilmana ti cara çimku pêxember gotiye aleyhîsselatu wesselam cîran warisê cîran heman hema. Got hineka hengî wisa wesiyeta cîranê li min dikir got wê cîran bê warisê cîran. Vêce merev rabê çav berdê pîreka cîranê xwe wa yahût ta gundiyê xwe wa yahût ta însanê dora xwe merev ji xwe neberdê ê ti kesî hela hela diha bêhtir ê cîranê merev. Dibêj diya me Ayşe hatiye riwayet kirin Xwedê jê razî bê dibê qalet. Dexelet imra'etun ma'aha ibnetani leha tes'elu. Dibê pîrekik hate cem diya me Aîşe pê re deheb qîzik hebûn û sual ji diya me Aîşe kir. Felem tecid indî şey'en geyre temretin fe'ateytuha iyyaha. Dibê ji min sual kir got ka tiştekî, tiştik li ba min nebû ew jî min xurmek bû min dayê da. Feqessemteha beyne ibneteyha. Dibê wê pîrekê ew xurme jî nexwar, nîvî kir qetik da wê keçika xwe ya dî jî da qîza xwe dinê. Welem takul minha wê bi xwe jê nexwar. Bînê dê dê çiqa dil bi rehm in. Dayik çiqa dil bi rehm in. Heqê dayikê me çiqa li ser me heye gelê misilmanan. Summa qamet fexerecet û piştre rabû û derket ew pîrek û her du qîskê xwe. Fedexele n-nebîyyu sallallahu aleyhi ve sellem aleyna feaxbertuhu. Dibê pêxemberê Xwedê hat û min ev ewk jê re got. Gola pîrekek hatibû tevû qîzikê xwe, deheb qîzikê wê bûn û min ba min nebûn sual ji min kir got ka tiştekî tune bû min jî xurmek dayê de ew xurme neqebê na her du qîzikê xwe da leva kir û wê bi xwe jê nexwar. Pêxemberê Xwedê ku wiha got, Feqale n-nebiyyu sallallahu aleyhi ve sellem, Men ibtuliya min hazihil benati bi şeyin kunne lehu sitren minen nar. Got ew kesê di qîzka di mala xwe de xweyî kê û hay ji wan hebê, wan muhafeze bikê gelî misilmana, roja qiyametê nahêlin ew qîzik bavê wa, diya wa herê cehnemê. Ji vê daha xweştir nîne gelê misilmanan. Ji Umerê kurê Şueyb hatiye rêwekir ji ebî ji en ebîhî en ceddîhî ji bavê xwe û jî ji kalê xwe rîwayet kiriye, Qale qale Resûlullahî sallallahu aleyhi ve sellem, digot pêxemberê Xwedê wiha digot aleyhi selam, Leyse minna. Yan vêga mela dibêjin kî dibê ne ji me ya. Mana wê yanî îmana wî ne qewî ya. Halbûkî pêxember gotiye ne ji ummeta me ye. Kî Men lem yerhem segîrena. Ê go rehmê li piçûçikê me neke. Însanê biçûçik go merev rehmê li wan neke. Welew ê merev bin welew ê ba hineke dî bin. Merev rehmê li wan neke. Çi zaroka go hebê gere merev rehmê lê bike. Çi biçûçikê go hebê merev rehmê li wan bike gelê misilmana. Welem ye'rif şerefe kebîrena û ê go şerefa mezina jî negirê ew jî ne ji me ya. Gere em rehmê li piçûçika bikin û li mezina jî şerefa wa muhafeze bikin. Qedr û qîmet bidine wa gelê misilmana, yextiyarê me, dêbavê me, ê ji me meztir, ê mûsipî, ê pişta wî xwar, ê go riha wî heyî, ê go mîsal dibêjim, yanî kî ji me re meztir bê gere me re qîmetê wî gelekî gelekî bigire gelê misilmana. Belkî o mesela wî bihîstiya Hezretî Elî serê sibehê tê gorê camiyê, şeytan xwe dixe şikilê ixtiyarekî dikeve pêşiya wî de, Pêxemberê Xwedê jî li hêviya wî disekine heta ku ew diçê, ku çê devê derî hê nû vê ca Hezretî Elî dibê were viya şeytan e ji wê nehat. Û Pêxemberê Xwedê eleyhî selatu weselam li hêviya Hezretî Elî sekiniya. Dêmek gelê Musulmana ji Ibn Umer hatiye rîwayet kir Xwedê jê razî bê, Qale wucidet imra'etun meqtuletun fi ba'di tilkel meğazi Dibê Pêxemberê Xwedê aleyhî selatu weselam di herbekê de dît gua di nava kuştiya de pîrekek heye. Dibê Pêxemberê Xwedê aleyhî selatu weselam feneha Resûl selam an qetlil nîsaî wessebyan. Îdî Pêxemberê Xwedê got, Kê ev pîre kuştibê esla carkê dî bere newê herbê. Yek ya dua jî gelî misilmanan got ji niha pê ve ez men'a we ji kuştina pîreka û ji kuştina extiyara û ji kuştina zaroka dikim. Demek îslam gelê misilmanan çiqa temîz e, çiqa paqij e û heta însan xeyrî misilm jî be got saldirmîşî îslamê neke esla herbê mere pê re nake. Nake. Gelê Misilmanan. Esla camiyê wa, kilîsê wa gere merev xera neke. Gelê xaniyê wa xera neke gelê Misilmanan heta mimkun bê. Ji Nu'manê kurê Beşîr hatiye rîwayet ku Xwedê jê razî be, qale, Teseddeqa Eliyyu Ebî binî Eleyye Ebî bi ba'di malihi feqalet Ummî Amreto bintu Rewaheta, Evî Nu'manê kurê Beşîr dibê, Bavê min hinek malê xwe da min. Malê xwe da min. Dibê diya min jî qarşî derket. Got çima te dayê wî tenê? Gere te daba nava zarokê dî jî. Got wela heta ez ev emre to kure keça Rewaha la erde heta tuşhide Resûlellahî. Got ez qebûl nakim heta pêxemberê Xwedê şahidiyê ji vî ewkî re nekî. Fenteleqa ebî îlen-nebî sallallahu aleyhi ve sellem dibê diya min û bavê min her du çûne ba Pêxember aleyhi selatu we selam û mesele jê re got. Pêxemberê Xwedê wiha jê re got, Efe'elte haze bî weledike kullihim got ev hissa got te jê re veqetandiya, ev paya got te jê re veqetandiya ji kurê xwe re te da zarokê xwe hemika got na. Qale Ittaqullah. Pêxemberê Xwedê got ji Xwedê bitirsa. Got Ittaqullah we'dilû fî ewladikum. Got edaletê bike di neqebêna zarokê xwe de. Gelê misilmana giram edaletê bikin neqebêna wa de, weke hevbûnê bikin, weke hev hijwa bikin, weke hev wî çaxî li wa meyzênin înşeallahu teala. Dijekî de cira bikirê, jekî re nekirê, dijekî re manî zêde bidiyê de ji êdî re nekê. Em hingî zarokê xwe diberdina hevdu gelî misilmanan. Fereca ebî feredda tilke sedeqa. Dibê bavê min vegeriya ji cem Pêxember aleyhî selatu weselam ew malê ku dabû min gerîstan. Naxwe gelî misilmana em eda Xwedê çawa edaletê li ser me dike gere em jî edaletê di nav zarokê xwe de di nav însana de bikin gelî misilmana. Xwedayê alemê me ji edaletê neveqetênê me ji teqwaya Xwedê neveqetênê gelî misilmana. Amîn.